Salî. Belê temaşevanên hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me. Îro mêvanê min birêz Kek Emîn e. Bi rastî jî hefta çûyî me yê bername çêkira lê doza lêbûn dikim ez gelek nexweş bûm. Hîn jî baş nebûmim lê em mecbûr man bernameya Kek Emîn çêbikin ji ber ku Kek Emîn bi rastî jî gelek xebatê hêja kirine. Divê em van xebatî wî derxin pêş û qîmeta însanê xwe yê xebatkar jî bizanibin. Di nava Kurda de ev çand an jî ev kultur hîn rûneniştî. Em bêtir qîmetê didin xerîba, em bêtir qîmetê didin ê ji dervî xwe. Lê em divê heta ku ji me bê ew însanê me yê berhemdar, ew însanê me yê xebatkar, ew însanê me yê siyasî, serok û rêberên me hemiya divê em qîmeta wan baştir bizanibin û ez bi vê jî Cejna Qurbanê ya hemî misilmanên Kurd pîroz dikim. Û bi xêratina kek Emîn dikim, kek Emîn tu gelek xêr û xweşî hatî, fermo. Gelek spas û gelek spas vî vê derfetê ku ez karbim li vê derê behsa xebatê xwe û kitêbê xwe kitêbê ku wergerê xwe wergerê xwe bikim û ez jî weke te got cejna qurbanê li hemî misilmana ê ku pîroz dike pîroz dikim ê ku û gelek spas ji bo te jî ku te ev derfet da ez ez di vir de behsa kitêbê xwe bikim. Belê. Baş gelek spas. Keke Emîn em berî ku ders bê bikin ez dixwazim di şo hemî bernameyê min de eynî ne belkî hinek cara dibêjin tu pir klasîk çêdikî. Lê ev bernamane gelek ji wan wê bibin arşîv wextekî em bêjin kî bixwazî li ser Emîn Newrozî berna yanî jiyana wî berhemê wî wergan bixwazin ji bo wê girîngî ew e em dixwazin yanî kek Emîn li ku çêbû li ku hatî dinyê li ku mezin bû hinekî behsa kurte jiyana xwe tu kar ji me re bikî. Belê serçava ez Li gundekî Batmanê ye bi navê Gundkê Qêre, Gundkê navê Kurdî Gundkê Qêre, Tirkiya jî Yeşîl Öz nav lê daniye. Di sala 1951 yan jî dibe ku 52 an be jî hatime dinê. Zaroktiya xwe heta heft sal heta 11 10 11 salî li wir mame. Lê di vî navê de heft saliya xwe de min li wir dest bi Quranê kiriye. Li wir dest bi xwendina Quranê kiriye heta sê çar sala û piştî wî jî ez piştî Quranê jî min dest bi kitêb tabî weke weke zarokê her weke zarokê her gundî karûbarê berxka û karûbarê çolê û karûbarê lêstikê çolê û wî awayî me derbas dikir. Piştî heft salê jî ku me dest bi xwendina Quranê kir ê bêtir em li ser xwendinê bi xwendinê ve mijûl ban û carna jî dîsa me alê malbata xwe dikir ji bo heywana birina avê xweyîkirina wan û heta taştê û firavîn ji ji yê ku karkerê rêncbera re dibir û bi wî awayî me domand heta ne deh saliya xwe. 11 piştî du sal sê sala piştî yani hefta min dest Quranê kir piştî du sal sê sala min Quranê ku qedand dora min dest bi mewlûda Melayê Bateyî kir li wê dirê me dîsa ew jî li gund xwend ku ser mewlûdê Melayê Bateyî alimekî meşhûr yê Kurda ye ku mewlûdek li ser pêxember nivîsandiye aleyhisselam û dûra jî necrenama mala xeylê sêrtî ew jî pir alimekî pir mezin e hem necrenama wî ev her du kitêb jî bi kurdî ne hem li ser eqîdê ye û hem jî li ser weke edeb û rêşînaseke zaroktî de meriv çawa meriv çawa tev bigere û çawa bixwarinê û heta çawa xwarinê xwe divê piçûk çêke luqma xwe qenc hel bike nezerbarî luqma hevalan meke û wisa yanî gere şîretê wisa çê dike. Mesela behsa eqîdê de divê heyate digel mesela îmanê divê heyate digel îlm û sem'û beser îrade digel qudreta xeyr û şer û li ser vî awayî û Pê re jî dawiya wê de jî Eqîda Ehmedê Xanî bû me ew jî dixwend pê re. Piştî wî jî Nûbara Piçûkan a Ehmedê Xanî ew jî ku wek bi ferhengeke ferhengokeke bi erebî û ca bi şi'rikî erebî û kurdî rûbar kiriye, ferheng çêkiriye me wê jî xwend. Piştî wî wextî de heta wî wextê ez gihîştime temenê xwe yî bêje 10, 11 salî. Piştî 11 salî ku me wir xwend îja me dest bi kitêbê rêzê yên erebî kir. Ewil bi sarfa erebî ku sarf ew jî hinek kitêbê ser yanî morfologî weke morfologî ku dibêjin yan jî rêzmana erebî lê ew jî destpêka wê tesrîfa kurmancî hebû. Tasrîfa Kurmancî ew jî kitêbeke bi Kurdiya ya Mala Elî ye. Hinek Mala Eliyê Teremaxî ye, hinek dibêjin ya Mala Eliyê Işnûyî ye, Şinoyî ye yan jî hem erebiya wê heye hem jî Kurdiya wê jî heye. Meriv me van teva dixwend û me ji ber dikir. Gerem va teva jî ji ber bûna. Piştî wê înca me hinek kitêbê nehwê dixwend. Ew jî sîntaksa erebî ye ku dîsa jî piştî ewamila Curcanî ev erebî bû lê piştî wî jî me terkîba û terkîb û zirûfa Mala Eliyê Helqentînî dixwend. Ev jî Kurdî bûn. Kurdî bûn lê li ser gramera erebî bûn. Û piştî wî werhasil em diketine înca nav heta mesela Mala Xelîlê Sêrtê min behs kir kitêbeke wî li ser ew kê jî mantiqê jî hebû Îsaxo bi navê Îsaxociyê me ew jî lê ew demeke ku piştî meriv digihîşte heta em bêjin weke dereca lîsayê hêja meriv mantiqê dixwend. Werhasil bi vî awayî em piştî van înca em derketine bêtir em derketine feqîtiyê. Feqîtî jî li gundê cuda meriv diçûba malayê cuda li wê derê mizgeft hebûn yan jî hicre hebûn xwendegeh ji wan re digotin hingê ê klasîk. Me li wê derê xwend min nêzî ez bawer dikim 13 sala piştî 13 sala di vê navê de min li gelek bajarên li gundên li gunda me dixwend li gundên ser Batmanê ku hingê Batman esas ser Sêrtê bû lê li gundê ser Batmanê li gundê ser Diyarbekir Amedê li gundê ser Mardînê û heta Silopya û gelek deverê wisa her carê exlaqê feqîya tedî xurt eweke wisa bû. Meriv li ciyekî nedima. Daîm meriv salekê 6 meha 2 sala li ciyekî dixwend piştre çû ciyekî din. 6 sala careke dinê meriv qirişka xwe dida milê xwe û dikete rê bi hev re diçû heta ciyekî dinê. Bûye awayî me nêzî 13 sala inca Tu di vê navê de me yanî digotin malê 12 ilmî me di vê navê de piştî gramatîka erebî yanî rêzmana erebî û sîntaksa erebî û wekî din înca mantiq me pişta derbasî mantiqê dibûn felsefe me dixwend me nazariye dixwend me îstîare yanî mecaz dixwend ilmê mecazê dixwend û û usul fiqhê û werhese heta Cem'ül Cami'ê kitêbek navê wî bû. Heta ku meriv wa diqedan digihîşte 13 sal enek 15 sal enek hebûn 20 sal jî pê ve diman. Heta hingê jî min 13 sala ez nêzî bû 71 de bihara 71 de min xwendina xwe li gundekî ser Qubînê ku vêga gundekî Batmanê ye. Yani Qubîn qezayê gundekî qeza Qubînê ku Qubîn jî qezayeke Batmanê ye yanî navçeyeke Batmanê ye. Min li wir xilas kir û ez hatim dageriya malê hatim malê. Piştî hingê jî em çûne eskeriyê nêzî 6 meha falan li mam çûme leşkeriya Tirka. Tirkiye nêzî 2 sala jî li cihê cuda min leşkerî kir. Di wê navê de wextê ku ez leşkeriyê dageriyam birayê min hingê xwest ku ez ez got ez ê sera camiyekê çêkim tu jî û hicrek jî pê ve tu jî dersa bide. Lê min jî got wala ez nakim qebûl nekim got ez nakim ji ber ku wextê min dixwend jî digot ez xilas kim jî ez malatî nakim ji ber ku min yanî min didî ku mala ji ber tam di hingê de meaş derketibûn û ji wî meaşa jî berê hereketa Kurdî piranî tevgerê Kurdî mala tamam yanî tê de beşdar bûn û tê de aktîf bûn. Lê piştî ku meaş derketin mixabin teva dev jê berda înca ji ber wê jî min got na ez wî. Wî karî nakim, ez karê melatiyê nakim û ez ê alî te bi hev re em karê malê erse firotinê û emlakiyê û emlak ez dibêjim yanî e emlakê. Karê emlakê erd dikirî difirot û karê cotyariyê me erd merda kirê dikir û îcare dikir û dajot û xej erdê xwe dajot û zebeş û titûnê û tiştê wisa wî ewan dikir. Me jî bûye awayî li aliyekî jî be erse difirot erdê me bû li Batmanê erse difirot û bûye awayî heta Tabî di vê navê de em ketin nav hereketa tevgera rizgariya azadiyê jî. Erê kek kek min ê ji xwe ew pirsê yanî ez dixwazim yanî te rastî gelek xwendiyî bê ku mekteba tirka bixwînî yanî te mektebên dînî û derce xwe dîtî. Gelo tu nava vê xebata xwe de çi wextê bi mesela xwe netewê hesiya û tu çi wextê ket nav tevgera kurdî? Em hinekî vegerin vê derê gelo. Baş e ez ew bêjim piştî ku min xwendina xwe xelas kir min înca ji derve dîşarde digotin ya weke swêdî dibêjin dîstans min dîploma îlk û orta û lîseyê jî digorî pî ew kes Tirkiyê min ew jî qedand ya ez di enî demê de lîseyê jî min qedandibû hingê. Di vê navberê de lê mesela minî şiyarbûna netewî bi rastî weke awakî weke tesadufî ma li hev rast hat. Xwarzekî xwarzekî bavê min kalê min wa hebû navê wî Feqe Mistefa bû. Navê Mistefa bû hinek xwendibû jê re digotin Feqe Mistefa. Ew ez inca hê zarok bûm min gêre dikir li gund gêre zanî çi ye ne? Belê belê. Meriv ku heywana xwe qewş ew dike ji bo genim û tiştê wisa min gêre dikir ew ew hatibû ma mala apê apê bavê min. Inca xanima wî jî hate bênderê yekî gundiyek gundiyekî me hebû ew jî heta jina wî şîr jî dabû min yanî bavê me şîr bû jî jê pirsî navê xanê bû got xalê kî ye mêvanê te got wala mêvanê mala Mistefa ye ewî jî ji bîr ku nebêje feqa Mistefa yanî qedir dayê got mala Mistefa hingê çawa wisa got ewî jî got heyra xalê dengê xwe jî piçekî nêz bir got nebêje mala Mistefa mala Mistefa dijî dewletê şer dike û zanbe ku ew li bê vê dirê ê vê bavjîn ser mala we bigirin. Ew nuqta kete ew nuqta kete serê min hella hella min got ev ji kur zan ev ez na ev kiye çima ye wisa bibe çima mala Mistefayekî wisa heye çawa ye pa zarok im yanî belkî heş nehem belkî dehem belkî heşt bim jî ha. Min rabû axir ew wisa di hişê min de di bin goşakê hişê min de ma heta rojekê piştî ku min di sê sala xwend sala em bêqin ya sisiya bû em çûn gundekî hola Diyarbekir heye nêzî Bismilê ye me li wir çûn ez û xalekî me hebû navê mala Cineyt bû ez û bi hev re em çûne wê dirê me li wir dixwend di heb feqiyê Seydayê me li ba li Slopya Seydayê Seyd Hesen hebû li ba wî îcaze xwe standibû û pişt re hat li wê derê malatî dikir û em jî gotin wela malakî nû hatiye zav alime baş e em çûne wê derê. Em çûne wir me dîda xwedayê di feqiyê Slopî jî pê re li wê derê ne. Navê yekî Samî bû yek jî Nûredîn bû. û dî ewa behsa Mala Mistefa kir û got wela dengê sîlaha tê li çiyayê bêxêr û nêzî me tê û li wê dirê teqereqe û hal û mesele wisa wisa ew şiyar bûn. Hela hela hingê ji nişka ve weke ku dibêjin weke ji serê min ve çîrkînek çû çîz çirîskek ji serê min çû min got wela demekî ev jina apa min hingê lewma wisa digot. Û bi Xwedê bi vî awayî îca piştî salekê, salek û nîv jî em me lê xist em çûne Silopya eynî ban wanê ku me me hola bi hev re dixwend em lê xist çûne wir me li wir hev nas kir û îca li wê dirê bi rastî em îca li Silopya nêzî salekê falan mam û li wê dirê em pêwendiyê me bi Başûr re çêbû, pêwendiyê me bi xelqê wa dirê ku ê hişyar bûn çêbû û bi wî awayî Ez înca li wir şiyar bû. Heta wextê ku ez piştî salekê ez dageriyam ji xwe ez hatim Batmanê hingê tabî qehwake Mala Evkerîm hebû li Batmanê digotin jê re qehwa Kurçiya. Înca birayê min ê mezin. Min ji wir hinek çixarê Iraqê girtibû. Çixarê Iraqê bûn jî lê digotin werin kabîn em herin çixare dida wan digot ev ser çixarê Berzanî ne. Û ev bûye awayî ez jê pêştir êdî ez ketim nav tevger tevgerê û tevgerê de me domand û demekî ew ê ku bike me wanê ku di hingê bi vî karî ve radibûn nas kir û bi vê jî min dest bi êdî bûye ew kê kir. Yani em dikarin bêjin em mesela min bêjin sedema derketina te piştî tu bi bi hîsa welatparêziyê hesiya tu welatê xwe bindest hesiya û tu ket nava tekoşînê û li nava tekoşînê de em bêjin dijmin dagirker bi te hesiyan mecbûr ma welatê xwe biterkînî ne wisa yani te çi wextê welat terkand û sedema wê esasî Eynî wisa bû. Înce tabî ez wextê dibêjim hê hingê 60 û piştî ku min kitêbê xwe xilas kir bû 71 ku me eskerî jî kir û em hatin Batmanê êdî em ketin bilfiil em ketin nav tevgera siyasî ya Kurd û bi wê jî êdî çûn û hatin çêbûn û werhesil te êdî tevgerên hingê çendî ku illegal bûn jî çendî ku illegal bûn jî lê her tişt eşkere dibû heta 12 Eylûlê jî me wisa domand te ew tune bû lê piştî 12 Eylûlê êdî her avîtine ser her derî ê û pê ê ku hema biçek jî na carekê jî got tiştek gotibe derhal wan tev kirin û bi wî awayî ez êdî em reviyan. Ê ku kar fersend dît xwe da alî me xwe da alî ez hatime Îstanbulê. Ez hatim Îstanbulê em demekê li wir man nêzî pêşeş meha Medîne Xwedayê zehmet e îda ev veşartîne jî lê Stenbolê kesî me na yanî hinek heval hebûn ê ku me hev nas kir û pêwendiyê me çêbûn bi hev re ew jî hevalê ew bûn lê yanî ne wisa eşkereyî legal bûn em bi hev re tewabek man Piştî wê jî Medîne Xwedayê îdare nebe, kar jî çênedibû. Rabû birayê min ê mezin hat ereba destê wî de hebû firot û anî da me. Anî da me me pê ku em pê dikanek vekin. Paşê jî înca me li wir hevalekî bey ê welat ku ew jî Hevalê me siyasî bû jî. Me li wir hev dît û terziyekî baş bû me rabû li wir atolye vekir. Atolya pantolona ya şala ku meriv didirû me ew vekir û heta 85 85 yek ji wanê ku hereket Kurdî hatibû girtin û teslîm bûbû û hate berdan belkî tewşanê jê re digotin. Nizanim hinek wî nas dikin jî miheqeq. Ew hate wê dirê ew hevalê me jî hemşeriyê wî bû, Nisêbînî bû. Gola zî her wî bînim kuro ola bi got neçe. Got tişta belowa derketiye lê ez pê em pê zanin ku piştî ku derketiye û teslîm bû hatiye berdan çûye Mêrsînê û hevalê daye girtin. Çûbû Antalya wa daye girtin, çûbû Îzmîrê wa teva dabû girtin hatibû Îstanbulê jî. Ola tinavê ew jî diçe balê û edresa me didê û rojekê min dî got teraq hate dikanê. Hate dikanê bi û ji qewlî ew ka ve dibêjin bi tefîqa Xwedê hingê wan hevalê me Stenbolê jî ê dost û ê heval û tev ew jî hema wê rojê tesadufî 4-5 heb ji wan tev hatine wê derê û ewî jî dest wa kir got Go ez ne go ka em çi bikin û nizam çi wa da xeberdan û filan lê belê min pêwend qet ew nekir. Min hingî ji zaroka re deheb didirût min tenê wa ve mijûl bim û tiya wa dikir diçûme ser makînê wisa ew dikir lê ez neketime nav civata wan min xwe li wa dananê çimkî ez lê li gumanê bûm û bi Xwedê piştî hingê çend ro neçû inca dikana me jî pişta me li emniyeta li emniyeta Beyoğluyê bû. Sed pencerê de me li hev dinêrt. Û li wir ola çend ro neçû biqê heftiyek 10 ro neqediya û me rojekê me polîsa avîte ser dikanê. Avîte ser dikanê me girtin û oca kî hatibû dikanê û kî wî avayî de girtin û qereqol tê de danîn heftiyekê û kîja dihat û we danîn kîjan hevalê me dostê heta makîneciyê me ku dihatin me ji wan re digot makînîst ê ku makîna dişixulandin ji me re lazim bûn me îlan dabûn ê ku dihatine îlanê jî wan jî digirtin û bi me re anîne wê derê. Bi vî awayî axir nêzî biqê 16 17 roja em li wir man. Paşê em derketine mehkemê, em wanê wê derê teva berdan ji ber ku tiştekî tesbît nekirin. Lê ev tewşanê her helde min nas nekiribû ji ber ku ew hevalek doyê ku hevalê wî hebûn yekî ji we digot wisa bi çama stûyê min girt got digot lawa me ne filan tiştî bi hev re nekir me ne filan tiştî bi hev re nekir got çiqa min înkar dikir got digot me filan tiştî bi hev re nekir ince ew Go go paşî go min got wela bi Xwedê ji tewşanê pêştir kesek nizane ku me va tişta kiriye. Hebe tune be go min got ew jî levê jî peltek bû. Go min got tewşanê lawo tê Go wela bi çawa sa go go min dî tepekê li serê min xist û dengê xwe birî û çû. Baş kim Piştî wê axir wan axir teva berdan me sê heb inca ê me min û yek wî hevalê bey Misêbînî û yekî ji dijî ê Misêbînî bû ew jî me her siya birine welat piştî me birine me birine Sêrtê Sêrtê anîne Diyarbekir li wê derê axir nêzî pêşeş ma di hepsê de mam li wê derê îşkence û heps filan û bêvan lê piştî wî axir birayê min ew li ser şixulîn min me berdan. Inca heta dareke dihatim Îstenbolê ser ewka xwe ser atolya xwe lê piştî wî jî salekê ceza ji min re hat. Inca min lê xiste derketim derve. Ez hatime Swêd. Baş e şahs xweş welayê te jî yanî me got yanî jiyana Kurda wê piştî 80 hemî dibin filîm û pirtûk. Em baş em bêjin em hatin Swêd. Belê. Gel Swêd destpêkê de çi kir? Em hinekî behsa Swêd bikin. Wextê tu ji welatekî gelekî paşdemayî hat welatekî gelekî pêşketî bû te çi dît li Swêd çi bandora ser te kir û Te çi kir? Tu çawa ziman fêr bû? Te hinek yan behsa wan bikin û min dûr û derbasî xebatê bo ev kerem bikin. Ba xwe tu dê hatin Swêd weke her kesî ewil wextê ez ez hatim Swêd û li Arlanda û kes kesî ji min nediye ez polîsa min siwar kir ku êm bibine meşta ciyek lê hebû bi navê ku ê ku dihatin pêşî wa dibirine wê derê. Ê min birine wê derê ez tirsiyam ji xwe min digot qey careke din ê min paş ve birine. Min digot qey min paş ve yê bibin birine çolekê ez derbas kirin paşî min birine wê ez rastî hevalek doyê nîv nas yanî heval bûn lê belê ji dûr ve me ev nas kir axir me wî awayî jî em hatin ketin nav jiyana Swêd tabî jiyaneke pir cuda û em welatekî pêşketî welatekî xweş tam wextê me de jî havîn bû vêga sarma vêga vêga ez bim ev çi welat e welat nexweş e lê belê hingî havîn bû xweş bû û bûyî awayî enca me dest bi qursa ziman wela pêş piştî sê çar ba edimqê havîn qediya pêştir me dest qursa ziman kir hînî ziman bû piştre em çûne qursê Kar û bar jî qusa elektrîkê û ya stîr û regler mekanîkê ku dibêjin teknîkî û tiştê wisa û piştre me dest bi ew kê kir lê ji aliyekî ve jî pêwendiyê me li vir jî ew kê siyasî ve ye bi komelên Kurdanî ê li vê derê xebatê wan û tevgerê wan hebûn dîsa pêwendiyê me bi hev re çêbûn û em çûn û hatin û li ser vî awayî jî me êdî jiyana me vê derê dest pê kir. Piştre zarok hatin û em ketine jiyara Swêdê. Bi serê ewil me xwend min heta ewkê xwend. Min piştî ya ziman êdî me konvuksê de yanî ya lîseya mezin a. Me di wir de ziman û îngilîzî û swêdî û hinek tiştê civakî û filan xwend. Piştî wî jî min li Unîversîteya Stockholmê beşa erebî xwend. Piştî wî de çûme beşa em di ber de me hinek kar dikir carna li ewkê li Natur Historiska muzeyê muzeya botanîkê min li wir hem kar dikir û hem jî diçûme unîversîteyê min li wir nêzî 120 puan jî erebî xwend 20 puanê wî jî li ser wergera wergerê bû li ser wergerê bû meriv çawa ji ereb zimana werdigerîne û bi wî awayî xwedê êdî ji xwe mesela ku vê jî wergerandina kitêba Ew ji berê ve di serê min de bû. Hê bipirsa kek em nan niha dixwazim man ew jiyana Swêd erê wek te got me hemî ew merhale derbas kirin ziman. Erê te üniversite jî qedand tu zimanê erebî jî qedand. Niha te çi wextê dest bi karê wergerê kir û sedema karê tê wergerê ji bo çi bû? Yanê mesela me bêjin her hinek bi sedemekî tişkî çêdik. Yanê mesela wextê. Min Gardiyan, pirtûka Gardiyan nivîsan tun niyet ka min îkaziyê rojkê bibim min nivîskar û berhemalek tune bû. Min got hema ez vê zîndanê binim besê min e. Ew bû sedem helbet îro nanê me dest pê kirî pê. Niha ê te çi bû sedem ku te dest bi karê wergerê kir û tu heta kê derê çû em hinekî behsa karê tê wergerê jî bikin. Baş e ez ê vê bibêjim. Fermo. Karê wergerê Bi rastî jî destpêka wê yanî fikrê wergerê di hê wextê ku min kitêba xwe dawî kitêbê xwe dawî li nêzî Qubînê gundê Hiznamîrê dixwend hingê filîmekî tirka hatibû Cüneyt Arqin çêkiribû digo filîmê Selaheddîn çêkiribû Selaheddîn Eyûbî. Ewî înca digo digo Kurd Türk qehremanî Selaheddîn Eyûbî. Inca seydayekî me jî hebû hişyar bû yekî însanekî pir baş bû pir zane bû û hişyar bû jî em got min jî got seyda xwe de Selaheddîn ne Kurd e got belê law Kurd e em got ev çima dibêjin got dev ji bawa ber de virra dikin her tiştî ma ji xwe wa dibêjin em tune ne dibê Kurd tune ne ji xwe Kurd jî Tirk in û ji ber wê jî Tu guh nede wan. Dola roja dinê min dî wa çû kitêbek ji min re anî. Kitêb li ser dewle li ser kitêba Waqidî li ser fetha fethên Îslamê ye lê li hamişê wê yanê li goşê wê li raserî wê kitêbeke din heye dibê Dewleta Eyûbiya Kurd. Welhasil min xwend dibê Selahaddînê Eyûbî Dewleta Eyûbiya Kurd ava kiriye. Ew bi erebî xwend ne were yani. Erebî ev erebî ew ew kitêb vêga tu hişam Ev kitêb ev e vêga. Li vê derê peyda kiriye behsa fethên fethên Îslamê ku wextê ku Musulman hatiye û Îslam hatiye û çawa feth kiriye behsa temama dike. Inca di vê koşê wê vir de ser behsa dewleta Fatimiya dikir. Dewleta Eyûbiya ya behsa Fatimiya dikir. Dewleta Fatimiya ya vanê li ya vanê tedî du xelîfetî hebûn wexta ki Îslamê xelîfeyê Bexdayê hebû hebû. Ya Misirê Fatimiya ji wan re dinê Ebasî bû. Ya Fatimiya di wir de behsa wê dikir di wir de jî înca digot dewleta Eyûbiya Kurd piştî ya wan xilas ya wa qediya ya dewleta Eyûb Selaheddîn dewleta wa qedand û ya Eyûbiya Kurd ava kir. Bi wî awayî jî di wir de înca min xwend werhasil piştî wê ji min re bû meraq. Ji min re bû meraq ya di dua yeke din jî xalekî me hebû Xwarzî bavê apê bavê min bû lê diya min jî bêjin qîzhilya bavê wa bû. Yani em bêjin diya bavê wan diya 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 min mar kiribû û wê wê xweyî kiribû me jê re ji ber wan digot xalo dihate ba me nîvkemalîst bû jî Inca ji xwe nedixwest zaf qebûl bike jî lê digot me digot heyra Kurd in û Kurd wan e û em minaqşe dikir. Digot na heta ku ûn ji Îbnê Xeldûn û Hîredot Heredot ji min re delîla neynin ez qebûl nakim ku Kurd hene û Kurd wan e û Kurd wan e. Ew jî ji min re bû derek. Min got rojekê kîkê hebe gere ez Heredot bi min nebe jî ez gere Îbnê Xeldûn wergerînim. û piştî wî carek jî me em bijîn li qehwakê rûniştîbûn hinek van qedebeyê me kevn wisa behs bûn wan wisa behs dikir digot wela di va tarîxê îslamê yê kevn de digot behsa kurda zehf tê kirin lê bi dest nakevin peyda nabe kes wernagerîne nizam çi min jî eyn hingê ji wir re digot xwedê rojek rojek destê ez ê wa wergerînim ew fikir di serê min de maye Ez wextê li Îstanbulê ev diçûme ez carna êvara ro heftiyê du cara diçûme çiye sefareta Lîbyayê qursê vekiribû ku meriv kare hera ji wir zimanê erebî bixwîne ye yan jî kare hera ders bide yan jî kare hera xwe pê ez çûme qursa wir jî hin min got ez herim belkî di wir de hinek kitêb bînim falan heta ji min re gotin werin em ê te bişînin ji wir bişînine Libyayê falan li wir hingê min nikaribû ji ber ku ez mehkûm kim ev min nikaribû spas werbigirim ji ber wê jî ez neçûm inca piştî ku ez hatime virê min got edê daye ez ê herim li vir erebî bixwînim nema gerê wer ji wî wergerê û li vir inca piştî ku ferzed min Min ji ber wê jî min Komvux Îngilîzî û Swêdî xwend û piştre çûme wê dirê û min li wir domand inca û. Piştî ku min li wir dî ez tam wa wextê ku ez çûme wirê kitêbxaneyeke wê ya baş hebû ya Unîversîteya Stockholmê ya Freskatî. Ez çûme wê derê min dî li wir de wa ê ku Gerim Îbnî Esîr e, Îbnî Hewqel e, Îbnî Xurdazbe ye, Taberî ye, Îbnî Xeldûn e, weylê min got ji xwe û bi Xwedê bûya pê kir wan kitêbê ku min karibû deyn kir, min tev deyn kir anî. Min karibû deyn kir jî hema min pê girt û ew ciyê behsa Kurda de min xwend û xwend û xwend, ciyê behsa Kurda min tev kopya kir û min dest bi wergera wa wisa kir. Mesela wê gerê ew bû. Saet xweş. Te em bêjin heta niha te çend berhem ji kîja zimanî kirî kurmancî? Tu ka hinek behsa wê bike. Mesela ji kîja tenê ji erebî te wergerandin yan wekî dî jî hebin? Hinek em behsa wê bikin. Gelo ji kîja ziman re û qasî min fehm kir keke min tu bi kurdî zani, bi tirkî zani, bi îngilîzî zani, sûrî zani. Rast e gelo? E, İngilîzî ne heqa yani İngilîzî zanim e lê ne weke Swêdî û em bêjin. Ew erebî ji xwe xurtir erebî. Belê. Başka yan behsa wê bikin. Nika Min ê çi gotina ser tiştekî din hebû. Ez inca xebatê xwe bêjim. Erê yani min got heta niha te kê çend berhem ji çend zimana kirî kurmancî. Mesela tenê ji erebî ya ji farzî ya ji îngilîzî yani hinek behsa wan bike ji kîja zimana kîja berhem te kirî kurmancî. Ez ê vêga wan têxme rêzê. Berî wê berî wê ca min va kitaba wextê ku min deng kir û anî piştî ku min tabî erebiya ewkê xwe xilas kir mesela erebî jî xilas kir û inca min bi dest kar kir lê berî ku ez erebî bixwînim jî wextê ez hatime vê derê min û Zeynel Abidîn Qeyat tu nas dikî wî jî. Min û ewî hîkê hinek xebatê wî li ser li ser Nûbarê û ewkê Necl Enamê û Mewlûdê hebûn. Ez gihîştimê piçek jî min gelek pê re alîkarî kir jî kir di vî warî de hinek wextê ku wan çê kir û min û wî bi hev re me dîwana Melayê Cezîrî ewil transkrîbe kir. Me tîpê guhêziya dîwana Melayê Cezîrî kir ewil me kir ev hê berî ku ez dest bi wergerê xwe yê erebî bikim. û me dîwana Ruhî Şêx Ebdurehmanê Axtepî Dîwana wî jî dîwaneke wî jî hebû ku ya ya ew roja nû çap kiribû ya dîwana Melayê Cezîrî. Zimanî yani bi te kir Kurdî. He? Ji kîja zimanî te kir Kurmancî? Na Kurmancî bû me transkrîbe kir yani tîpê wî guhaste ew kir. Û me nota hinek şerh kir hinek not li binî danîn û ya dîwana ruhî jî ew jî bi Kurdî bûn lê me transkrîbe kir. Yani me tîpê wê guhaste tîpê erebî û guhaste tîpê kurdî latînî. Piştî wê jî terkîb û zirûf me behs kir me got me xwendibû. Terkîb û zirûf jî min ew jî tîpê wê û gelek şirove û li ser gramera wê jî belê a ev in. Ev jî min tîpê wê tîpe wê guhart û hinek jî gelek not di binî de şirove kir û ka çi ziman lê ev bêtir li ser ji ber ku ser zimanê erebî bûn fayda wê ew bû tenê ku va ez nîşan dim ku va yanî nivîskarê Kurda çi nivsandine wa jî bidime nasîn. Em bêjin piştî van piştî ku piştre di binqê di bîst û çenda na di 2000 û çenda de baş sed nayê min lê Firat Cewherî nas dikî. Firat Cewherî xwest hewarê ji nû ve ew bike, çap bike. Înca di hewarê de 20 hejmar 20 hejmar yan jî 23 hejmarê pêşî bi tîpê erebî bûn. Min ew tîpê erebî wergeran min ew wergerandin tîpê latînî ew jî latînîze kir. Ew jî di nav weşanên nûdemê de derketin. Kovara Hawarê min ew jî di nav weşanên Nûderê de derketin belkî te jî dîtiye dizanim. Yani hewar weke du cil hate çapkirin ji hêla ew ve çapê cildê pêşî di paşiya wê de tîp guhasta min ew wergera min ku min. Kiriye di paşiya ewkê de ye. Paşiya ez bînim dixwazî belkî bawe tine be. Belê belê heye hema hema li her malekê heye rast e belê. Ev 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 e at paşiya wê de nîvê wî pêştir eva ji vê derê pêştir min wergeran veguhastiye yanî tîpê wê guhastiye latînî kurdî. Piştî wê jî ez wextakî çûm ez çûme ez tabî ez zav di vê navê de ez gelek li kitêbê ser Selaheddîn Eyûbî digerim lê belê li va dera bi destê nediket zû bi zû. Ez carekê çûme wextê ku min erebî dixwend ji wir me şandine Tûnisê ji bo ku em hinek pratîk bikin. Li wê derê min kitêbeke li ser bi navê Selaheddîn Eyûbî û Heşaşî hebûn. Ev kitêbe Selahaddînê Eyûbî, Corcî Zeydan. Min ew ya kitêba Corcî Zeydan weke romaneke belgesel e, dokumen e yanî min ew inca ji erebî yekser wegerand. Û piştî wê jî min inca ku İbni kitêber İbni Xelîkan heye yekê ew jî alimekî Kurda ye 300 sal piştî 300 sal e piştî dema Selahaddîn jiya ye. 150 300 sal ewî weke an 11 cild li ba min 10 cild lê pêşî de 11 cild weke li ser van meşhûrên İslamê nivîsandiye. Di wir de jî li ser Selahaddîn beşeke baş nivîsandiye navê wê jî Sultan Selahaddînê Eyûbî de Sultan Selahaddînê Eyûbî ye ji Wefayetul Eyana İbnê Xelîkan. Ew min wergerand ku di nav weşanê Avestayê de derket. Di pey wê de jî ew jî ji erebî bû. Ber wê de jî lêkolîneke Wladimir Midorskî hebû bi navê îngilîziya wê The Studies in Caucasian History. Pêşdîroka Selaheddîn di tarîxa dewleta Şeddadiyan de ca di wir de du beş hebûn. Beşek jê li ser dewleta Şeddadiya, beşek jê jî li ser pêşdîroka Selaheddîn bi navê Pêşdîroka Selaheddîn beşek hebû. Beşek jî tarîxa dewleta Şeddadiya hebû û beşek jî dîsa jî li ser dewleta Şeddadiya inca beşa Erebiya Cami'ud-Duwela Minecim Başî. Ewî jî kitêbeke wî qederek mezin heye li ser tarîxa gelek ser tarîxa em bêjin heta 1700 salê 1700 de heta hingê çi bûye çi nebûye ser ya Selçuqiya û ya Ereb İslamê ya Kurda û tamam behsa tamamê Kurda kiriye û ya Şedadiya û ya Merwaniya û ya Eneziya û yanî çi qevan dewletên Kurda hene behsa wa jî kiriye. Ew jî ewî hem ew wergerand bû îngilîzî û hem jî erebiya wî jî pê re çap kiribû. Min ew jî hingê wergerand û va her sê heta eva besa beşa pêşdîroka Selahaddîn ew îngilîzî bû û ya tarîxa dewleta Şedadiyan jî ew jî îngilîzî bû. Ne ev e ne eva ku nîşan didin. Ew pêşdîroka Selahaddîn heye yek biçûçik e. û Şedadî heye. Ez vê qet vir de ew tune va nave de nabînim. Nekî din hene gelo. Ez der Belê. Belê. Deqake ez tê. Ev ev e yek jî pêşdîroka Selahaddîn. Ka baş xuya nebe. Ha aw tamam. Av ya. Pêşdîroka Selahaddîn. Ji te re bêjim ya Şedadiya jî wala ya Şedadiya ba min nemaye xuya ye. Lê baş. Ew jî deqê ew jî resmê wê hebû lê wa ne xuya ye. Ya inca beşek jî jê ji ser Şedadiya bû ew jî me cuda ji hev me ji hev cuda kir û ya Cami'ud-Duwelê jî ew jî tev bi hev re ya Şedadiya hem serê pêşî besa beşa ya Cami'ud-Duwela Minecim başiye û dema inca lêkolîneke wî jî xisûsî li ser dewleta Şedadiyan kî bûne, çiqas bûne, çawa bûne ser wê hebû me ew jî ji îngilîzî wergerand. Evahan me bi alîkariya Emîne keça min îngilîziya wê baş wê alî kir bi alîkariya wê û ya Şedadiya jî alîkariya wê jî hebû min wê de jî gotiye. Û piştî wî jî. Ez bêm qey ez dor tê ser ew kê. Piştî wî jî di vê navê de wextê ku min erebî hê hê dixwend jî û tabî bêguman yanî wextê ku gelek armanc dizanî wextakî de ez di redaksiyona armancê de jî min kar dikir. Armanc wextakî kovara armancê rojnama armancê derdiket min tê de min tê de redaksiyona wê de bûm jî demekê bijim ji 80 û çenda heta 95 96 wisa heta ku hate girtin jî me ew dikir. Min tê de xebat dikir. Hingê min gelek ji wan ew ka jî tê dişan tê de jî da werdigerand yanî. Van Kek Emîn billahi yanî bi rastî tu deryayekî yanî lê gelek Kurdê me deryayê xwe nas nakin na te pir xebatên hêja kirî yani em bêjin heta niha wek hejmar tê bîra te te çend heb wergerandin kurmancî. Wextê me hindik ma eqê. Na wextê me 20 deqe mayîn. Wa xwe navê wa teva ji te re bixwînim. Na na ne navê wan wek hejmar yani te em bêjin Ê wala vêga ê ku derketine derketine ez gorî te 23 heb derketine heta vêga. û sê çar heb jî sê çar heb jî li ba Evdile ne. Li ber çapê ne yani li ber çapê ne. Avestayê ne li ber çapê ne. Lê ez karim hema navê wan li vê derê wisa hebo hebo bidim. Baş Mesela şerha dîwana Melayê Cizîrî hebû gerdeniya Gewherî şerha dîwana Melayê Cizîrî ew Mela Ehmedê Zivingî miftiyê Qamişli ew nivsandiye min ew berê hino hino ew kê de tibêje di nûdemê de werdigerand û diza çapkirin lê paşî me ew tev Evdile rojekê ji min re telefon kir got ka wala wê tevê xilas bike falan ve min gola zehmet e em karim lê axir paşî me xilas kir ew nêzî qederek kitêbeke mezin ji derket belkî şerha belkî nîşanî te bidim sê wek sê cilda. Wek sê cilda ev derketiye. Gerdeniya Cewherî Serha Cewher Mela Cizîrî. Tabii çapeke wê delaltir spehîtir bi cild jî heye. Ew ew derket piştî wê tarîxa dewleta Kurdan ya ya Mihemed İbnî İbrahîmê Xezrecî derket ew jî destpêka Selahedîn dest pê dike heta pêncî heta 1255 domîne. Baş gek Emîn yani ez dixwazim yani min got ya wextê me bikin em çi bikin 15 dakika hejmar te kiriyê û çend heman yani heta te çend heb wergerandin. Ez wa dibêjim vêga. Mesela El Kamil tarîxa İbn Esîr wergerandiye. Yani beş ev tev jî cihê behsa Kurda werdigerînim ha ne ku tamamê kitêba ye. Mesela tarîxa Melik Tarîxul Milûk wel Umem ya İbn Cerirê Taberî min cihê behsa Kurda kiriye tê de wergerandiye. Tarîxa Tarîxul Umem ya Mîskeweyî û Zeyla wê yani dawa wê ku rûzrawerî ye ew jî min wergerandiye. Ew jî tê de cihê ku behsa Kurda dikin û orek jî cihê ku girêdayê bi erdê Kurda ve ne. Ez dibêjim tarîxa me ya Farqînê ya İbnî Ezreqê Farqî min wergerandiye. Ev ya sêzda ye. Ya di duya Fethên İslamê li Kurdistanê Ferset Mer'î ya kitêbek yek Kurdê Başûrê vêga ew kitêba wî li ser Fethê İslamê dibêje lê ne wisa yani ne tenê Fethê İslamê em bêjin di çavkaniyên Ermeniya de, diyê Yahudiya de, diyê Süryaniya de, diyê Romiya de, Roma, Rumiya de, diyê Grekiya de çi behsa Kurda bûye tamam tê de hene yani. Ya ya piştî wê jî ferhenga varyantan hebû ya Kurdî ez Amerîka amadekariya wê de jî beşdar bûme. Piştî wê jî sê heb kitêb di heb kitêbê Mesûdî tarîxçiyekî meşhûr ê Ereba ye Tenbîhul İşraf û Mirûc Zehebawî ev her du kitêbê wî jî min cihê behsa Kurda hebe wergerandine. Dîwana Melayê Cezîrî careke nê min ji nû ve. Bi wezn û weznê wê li ser wezna wê erûzê û çawa cureyê wê çi ne ê şerê min wergerandiye. Kitabû Sûretul Erda Îbnî Hewqelê Nisêbînê ew jî cihê ku behsa Kurda bi Kurda ve pêwendîdar e min wergerandiye. Kitêbeke Êzîdiya min ji Swêdî wergerandiye Ezdayî ya Magnus û Fredrik ku li ser Êzîdiya nivsandibûn gelek berfireh û balkêş min ew wergerandiye Kurdî. Kitêbeke ev tev çap bûne heta vêga derketine. Mustafa Cewad kitêbeke li ser Kurdên Cawanî, Gavanî ev e. Kitêbeke li ser Kurdên Cawanî, Gawanî ev heta vêga hê derneketiye li ber çapê ye. Kitêbek yek jî ya ha li ser nivîskarê katibê Selaheddîn Îbnî Şeddad hebû, ewî ro bi ro notê wî girtine û pê re ew bûye. Navê kitêba wî jî Jiyannameya Selaheddîn e, Selaheddînê Eyûbî ye, ew min wergerandiye li ber çapê ye. Xebateke min li ser Dîwana Melayê Cezîrî ku min gelek aliyên cuda yên Dîwana Melayê Cezîrî derdixe ber çav min li ser wî lêkolînek kiriye û ew li ber çapê ye û 23 jî Selaheddîn yan jî hesab bipirsin. Ev jî kitêba dawî ye ku li ser wê ye li ser min wergerandiye vêga li ber çapê ye ew jî Evdile wê rojê wî ew dikire herhalde. Belê ev in kitêbên be 23 heb teva. Gego ma vana dawî te hemî xezînayek mezin e saete te yani ez ê ji bêjim ne kitêbê min te xenj dina xenj bêna se Melayê Cizîrî ya eva lêkolîn evê dinê tev ê ê camêran e min wergerandine ne ku ê min in ez rê jî jî nexim nav şalê xwe. Werger jî ne kêm in. Keke keke Emîn ez dixwazim pirsekê taybet jî bikim yanî te gelek li ser Selahaddîn Eyûbî jî lêkolîn çêkiriye ez dizanim. Niha di nava Kurdan de hinek munaqeşe heye yanî em rast ne rast lê ji ber ku te gelek lêkolîn çêkiriye ez dixwazim tu bersîvek erînî ya rast teqîm bide. Hinek dibê Selahaddîn Eyûbî Kurd bû lê ji bo Kurdan tiştek nekiriye. Gelo tu kanî vê ji me çawa şirove bikî û Selaheddîn Eyûbî ji bo Kurda çi kirî? Fermo. Belê. Em jî rexneyê wisa bihîstiye, bi rastiyê dibihîzim jî. Lê bi rastiyê dibêjim tev jî şaş in. Selaheddîn yek carekê 800 sal berê bû dizanî. 800 sal berê ti dewlet bi navê mileta tune bûn. Hebûn. Na. Dewlet tev bi navê xanedana bûn. Selahaddîn dewleta Eyûbiya Kurd heta împaratoriya Eyûbiya Kurd ku vêga jî hê bermayê dewleta Selahaddîn yê Eyûbiya Kurd li li Tûnisê hene, li Sûdanê hene, li wan welatê Afrîka heta Lîbyayê wa de tev hene. Li Somalya wextê ku merov behsa Selahaddîn Eyûbî dike awsa radibin ser piya û ew dikin. Yani û ji wir jî wextê ku hatiye jî dîsa jî digel ku Selahaddîn li Kurdistanê nejiyaye jî li Kurdistan li Mûsilê bûye lê du salî bûye hatiye Be'lebekê hatiye Be'lebeka ba pişta nêzî Qudisê navbera Qudisê Sûriyê hatiye li wir maye û piştre jî hatiye Şamê. Digel ku li wir nejiyaye jî lê dîsa jî Selahaddîn heta ku wextê ku firseta wî hatiye heta heta Şehrezorê hidûdê xwe biriye heta Exlatê hidûdê xwe biriye Farqînê Hanê niza va dera tev xistiye bin desthilata xwe û ê ku mîrîtiyê wî desthilatdarê wî hikimdarê wî sîlahşorê wî temamê wî Kurd bûne. Ha Osmanlî dewleta Tirka bû. Osmanlı jî bi navê dewleta Osmaniya bû. Heta nîvê em bêjin qumandanê wa û tiştê wan û ji Sultan pişt re Orhan bi xwe jî xwarziyê Kurda bû. Ji wir bipirse ê ku dewleta Osmanî jî kir Şêx Edebalî bû, Taceddînê Kurdî bû, Xeyrettî Paşa, Paşa Çandarî bû. Ev tersê jî Kurd bûn. Ê ku dewletê jê re ave kirin ew bû. Yanî dewlet hingê ne ser navê Kurda bûn, dewlet ser navê xanedana bûn, malbata bûn. Ew jî dewleta Eyûbiya Kurdî bû. Dawet heta ez nimûnekê wa bidim. Yanî wextê ku Selahaddîn li Şamê êdî dibe wezîrê xelîfeyê Bexda bibexşe. Misrê, hingê bavê wî xwe diçe balê, wextê diçe balê li ba hizûra xelîfe bi bavê xwe re bi kurdî xeber dide. Vêga cendirmek tê ba me, em wextê ku civata me be, em tev bi hev re bi tirkî xeber didin. Ne wisa ye. Lê ewî li ba xelîfe dîsa bavê xwe re bi kurdî xeber daye. Bi wê zaroktiya xwe jî dîsa xwe hînî zimanê xwe bûye. Mesela ewkeke wî derketiye dibê nameyeke wî li Îskenderiyê vê dawiyê derketiye yeke Fransî, xanimeke Fransî kitêbek li ser ave kiriye, mezin kiriye kiriye kitêbekê. Di wir de dibêje dibê mamostê me daîm me şiyar dikir ê ku bavê me ew dikir digot dibê hûn ji bîr nekin ku hûn eslê we kurd e, hûn kurd in ji malbateke kurda mezin in, eslê we kurd e vê ti carî ji bîr nekin. Yek jî ya di dua dibê daîm çawa me hînî erebî dikir û me hînî zimanê ewkê dikir, me hînî kurdî jî dikir gele me nav xwe de bi kurdî xeber dana. Yanî di wê kitêbê de wisa dibêje û wekî din jî Yani tu bêjî hinek wê kitêbê ew di wê kitê dibêje gelo piştî 800 sala em hesab ji Silhedî pirsin çima ji me re dewleta ava nekiriye yan em ji xwe pirsin gelo em çima nikarbûn dewletekê ava bikin. Silhedînê ku li ser li ser Kurdistanê nejiyaye jî Kurdistanê belkî bi çavê xwe nedîtiye jî. Lê dîsa jî hewqa xebat bikiriye. Xeyn ji wê jî yanî hima navê wî tenê ji me re bes e ku dibêjin yekî wek Selahedîn ji Kurd e. Xel dinya pê yanî pê îftixar dike. Selahedîn yekî wisa ye ku Ewka Ewropiya jê re dayikeke ewkî çêkir, dayikeke Ewropî çêkirine ji bo bi awakê wî bigihîjine xwe. Ereba nesleke sextekarî çêkiriye wî gihîştandine xwe dibêjin ji bê ku bêje Ereb e. Tirk vêga lê xwedî derdikevin dibên Tirk e. Lê ew ê ku lê derkevin bên Kurd in bê minaqişe. Divê ji xwe yanî 100% ji xwe Kurd e û ji xwe ew kiriye. Lê belê ku em bêjin çima dewleteke wela Kurdistaneke serbixweyî nizam çi ava nekiriye ji me re yanî ev neheqiye em lê dikin. Bi rastî jî. Ne wisa ye. Belê baş. Ji te dipirsim. Baş gelek spas kek Emîn. Wext her dare nizîk dibe û nizanim te başavanê me jî heger pirsê wan bin ber amade bikin hemû jî bi xêr û xweşî hatinin ê ku me temaşe dikin guhdarî dikin. Niha pirsek em bibêjin taybet yanî ji ber ku bi rastî sohbeta bi te re tiştekî gelek mezin û muhtewa gelek fireh e û tu gelek tişta zanî û çend zimana jî. Niha gelek însanê me rewşenbîrên me yanî werhasil em bêjin Kurd Ji zimanê xwe bêtir bi zimanê dagirkera berhemê xwe lê dikin. Berhemê xwe diafirînin. Gelek jê girîngiya ziman yanî girîngî nadin zimanê xwe. Divê ziman ferq nake ha kurdî ha erebî ha tirkî ha piştî dewleta me çêbû em ê kurdî qîse bikin yanî ti tiştê winî. Li ser vê jî ez dixwazim nerîna te bigirim gelo tu ji vê kerasetê re li gora min kerasetek mezin e tu çi dibêjî? Çi têbîniyê te yê? Deqa kimse. Dengê ji pişt min tê baş nate tu dibê yanî çima bi kurdî dinivîsînin yan? Erê çima bi tirkî dinivîsînin mesela me bêjin ew kesên rewşenbîrên gelek piraniya kurda çima bi zimanê xwe nakin lê bi zimanê dagirkera dinivîsînin û gelek vê jî serbilindiya xwe pêşkêş dikin yanî wek serbilind in. Tu vê kanê çawa ji me re şirove bikî? Ê Xwedê bi min yanî yek yek jê bi min yanî her kurdek divê heta jê bê bi kurdî binivîsîne. Ew nivîskarê ku bi zimanê dibîne rast e nabêjim bê bê fayde ye û bê kêr e û bi kêrî kurda nayê ku li ser kurda binivîsîne li ser em bêjin tarîxê kurda be li ser rewşa kurda be çi civakî be çi awê din be binivîsîne ew jî baş e. Çunkî gelek Kurdê me îro nikarin bi kurdî jî hîn bibin mixabin ji ber rewşê ku em tev pê dizanin. Ji ber ku neyarê me heta vêga nehiştiye. Ne ê çi ereb erebî, ê tirk tirkî, ê faris farisî, ê dinê yanî eger piçek jî dem demina carna di ewkekê hêminiyekê ji me re çêkiribin jî lê dîsa jî roj hatiye ku ceza careke dinê bi guhê me girtine ji bo belkî hema ê min in kitêbê min belkî çend cara bi veşartiye û ew darba wextê ku ev darbeyên leşkerî tên me veşartiye û careke dinê derxistiye ê vê dawiyê ji xwe hinek tiştê me hebûn temamê. Wextê em hepsê de bûn, diyê me aciz bû, tev şewitandin, nizam tişt û miştê wisa kirin. Ji ber wê jî yanî ew derfet pir kêm bûye û ez dibêm yanî heta ê ku karibe binivîsîne bira bi Kurdî binivîsîne lê bi zimanê dijî binivîsîne ji bo me bi wa jî bidine naskirin. Neyarê me dibêjin hûn tun in. Ji bo alim di we de tun in, zana di we de tun in. Mesela behsa Selaheddîn e. Wextê ku yek tenê ez bi Kurdî binivîsînim ez derew nikarim derewa van erebê ku dibêjin weke wextê Cemal Abdulnasir digot qîma digotibûn qîma me nayê. Çawa yekî weke Selaheddîn rabe Kurd be. Dibe ewk nabe. Yani a ji bo tiştê wisa be jî baş e ku bi zimanê wan jî ji wan re dibêjin binê va em jî hene û hûn van tişta bi me dikin bi min ew jî baş e. Yani ez ewka nakim. Lê lê bêhtirê me divê em eynî demê de wextê bi wî zimanê nivîsand lê karibe bi Kurdî jî binivîsîne. Ez wisa dinêrim li meselê. Baş e, gelek spas. Belê temaşevanên hêja niza meger 5 deqê me mayê heger hinek pirsê we hinek hebin ya bixwazin pirsekê tiştekê ji kek Emîn bêjin bi rastî jî wextê me gelek zû derbas bû 55 deqe wek avê derbas bû ke meriv dixwaze gelekî sohbetê bi te re bike kek Emîn. Eger pirs tune bin yanî em bêjin way ez bawer nakim hey tune yê Ozan can eger pirs tune bin em baş kek Emîn niha me te ji me re çerçevek danî te behsa xebatê xwe wergire xwe hemû tiştî kir. Belkî hinek tişt min ji bîr kiribin bipirsin belkî hinek tişt te ji bîr kiribin bêje. Di van çend xulekên tarî de ji dilê te çi tê tu dixwazî çi bêje kerem bike heger tiştek te ji bîr kiribe yahûd te têbîniyak te hebe ji bo ciwanên me tu ji dilê te çi tê dema tarî em biqedîn fermo. Wext xwelî te ve pir zû çû. Min dixwest ez van kitêbê ku em bêjin nemaze vanê tarîxên kevnê mezin ê 700 800 sal berê ku min wer behsa Kurda kirine min wergerandiye vanê erebî ez bêjim babetê wan çi behsa çi bû behsa çi bû lê têra wî wext nake lê ji ber mesela Selaheddîn bi rastî pêşgotinê de ev tiştê ku vê gate ji min pirsî berzîva Selaheddîn çima wisa ye pêşgotina vê de min temam gotiye ku Selaheddîn dewlet te danî be eger ne ser axa yani hinek ser axa Kurdistanê bûwe jî lê hinek ne ser axa Kurdistanê be jî lê lê mesela Osmanliya jî heta Viyana girtibûn çima xel li Osmaniyê xwe xwedî derdikeve nabêje wala ewil va dera girtin hê hatin alê me û Tirkiye û Kurdistanê standin. Ji ber wê jî ya di dua jî wextê ku li kurê ciyek standibe heta Êzîdiyê Kurda jî serdarî, hikimdarî, wezîfe daye wan, erk daye wan ku karibin di nav em bêjin dewleta wî de, îdara wî de, sîpaha wî de kar bikin û xebat bikirin. Ciyekî baş li Kurd standibe wextê ku standiye daye destê mîrekî Kurda, begekî Kurda û mezinekî Kurda û daniye serê bûye awayî. Lê di nav de peywendiyê wî vanê hinekî Tirkî, Tirkmen jî hebûne, hinekî Ereb jî hebûne. Bi wan re jî ku hingê eger ku bi tevayî yekîtiyeke ser navê Îslamê tevayî yekîtiyeke çê neke, bi tenê bi Kurda ne mimkin bû ku hem împaratoriyeke wisa xilas bike û hem jî ewqa hikim ewqa dewletên Ewropa ku bi her awayî alîkarî dişandin ji bo parastina Qudsê û parastina wê erdê ku destê wî de tenê tena serê xwe bi Kurda wê nikaribûna wî xilas bike û nedigihîşte vê dereca ku tê de ye. Ya di dua jî eger wextê ku ev hatin jî ev eva ewil ne erdê Ereba stand ewil hatin Rihayê standin ev xaçparêz wextê hatin. Yani derba ewil ku daweşandin li Rihayê standin. Ew jî axeke Kurda bû. Wextê ku wê parastiye wî tevî parastiye ne ku tenê em bêjin ji Ereba re kiriye yan jî ji hinekî din re kiriye. Baş keke min gelek spas dikim bo wana gazî. Dixwazim vê bixwîne pêşdîroka Selaheddîn pêşgotina wê de min bersîva wê daye û ev kitêba ku ê derê jî ya em Selaheddîn hesab pirs kin yan em ji xwe hesab pirs kin ji bo ku dewleta me tune ez hêvîdar im ku ew bixwînin ew ê dûr de van bersîva ew ê tev bibînin. Gelek spas hêvîdar Gelek spas ji bo we û ji bo we Çarpel Medya û ê ku wê îdare dikin û ji bo te û ji bo hemî guhdarê ku kirine gelek spas û êvara we baş. Gelek spas ez jî gelek spas te dikim ku te wext da û bû mêvanê me. Her wiha mêvanên ezîz û xoşewîst bername me vî avî qediya hefta derbasî bû. Bi rastiya nexweş bûm hîn jî nexweş im nexweşiya min belkî ji dengê min diyar dibe. Hefteya bê mêvanê min berpirsê Pirtûkxana Kurdî li Stockholmê birêz Newzad Hirûrî ye. Hêvîdar im em ê karibin wî jî guhdarî bikin. Sohbeta wî jî wê ne kêm a kek Emîn bi, ew ê gelek xweş bi. Heta yekşema bê bi min di xêr û xweşiyê de. Spas bo kek Emîn, spas bo Ozan, spas bo Çarpel Medya û spas bo hemiya kesê ku guhdarî kir, temaşe kir. Her şad û bextewar bin. Heta yekşema bê bimînin di xêr û xweşiyê de. Ser çavan.